Çavan kilka xwe li baka şêrîn bûkê. Dilê bûkê tike tike hema neke zeva paka lezke lezke hadê lezke lê lê bûkê narîn bûkê. Dem baş guhdarin Hêvî FM yên hêja û delal dema we bi gul û rîhan be ez Aliye Mihemed Bore me û xelekeke nû ji bernameya Bîranînên Gustîlê. Guhdarin me yên hêja mêvanê me yê vê xelekê ji bernameya Bîranînên Gustîlê. Bavê Diyar û Diya Diyar destpêkê de em bi xêrhatina we dikin. Em jî bi xêrhatina we dikin, em bi xêr û selamet ser çava hatin, em gelkî bo keyfxweş in û ser çava. Hele hele ser çavê min hatîn xêr û selamet. Min ser serê min hatî. Bavê Diyar ji kerema te dikarî xwe ji me re bidê naskirin? Belê ez bavê Diyar im ji Robarya û heyata min hemû di şixul de bûriya û di heştê wêkê de ez zewicî me û pênc keçikê min hebûn û sê kurkê min û heta niha jî ez dişixul im. Hemda keçik mezin bûne mêr girine û yek maye û kurik jî hemda ji derve ne û heyata me niha gelekî baş e. Ewelê em gelekî ezibîn. Yanî di feqîriyê de û di ezab û di şixulê xelkê û hecirandin û şifêrî û Lîbya û derek nebe ez lê neşixulî me. Bas elhemdê Xwedê niha baş e. Yanî min jî û pîrega min jî me gelek ezab dît. Ew ezabê me elhemdullah niha ji me re bûye xweşî û bûye keyfxweşî û em gelekî mebsût in di heyata xwe de û em gelekî qîmetê hevdû digirin. Em gelekî gelekî em hiş hevdû dikin. Xwedê we şev re bihêle. Diya diyar de ji kerema te dikarî xwe ji me re bidê naskirin? Ehla wesehla ser çavê min. Ez ciya diyar im ji Robalya û Xwedê zarokê min pênc keçik in û sê kurik in elhemdullah. Xwedê wa ji te re bihêle. Desta rehmet dê wa be. Bavê Diyar, destpêka çîroka te û diya Diyar çawa bû, we çawa hevdu nas kir? Xwedê destpêka me ez li esker bûm ez hatime îcazê. Ciya Diyar jî hatibû berbûdî hinkî berbûdî hebûn. Dihatin rojekî dimane şevekî dimane li gund dirazan û sibî bûka xwe dibirin û diçûn. Ez jî esker bûm ez xort bûm min jî çav pê kir min hijê kir. Keyfa min jê re hat min got ehlê xwe min got Xwedê ne ev bê hûn ji min re neynin Xwedê ji nê nayêne. Û Xwedê min jî bela xwe jê nevegirte rastî xortanî bû min jî bela xwe lê xist û keyfa min jê re hat û min gote bi rehmetî bavê xwe min got divê hûn ji min re bêne. Û bi Xwedê ez çûme eskeriyê û ez çûme îcazekî çûme eskeriyê îcazekî hat min xortekî hevalê me zêkê dîtê bû lê xwe zer kir min rûyê min baş kir got Xwedê ew bi diyar got sal hingî nezewicîm got Xwedê deh meş ev înabûnî me şiyaniya te xwariye. Xwedê min jin anî û ez ketime di şixul de û di ezab de û dizanê şixulê gunda çawa ye paleyiye û cot e û himaliye û cercerene û em behdilî. Min Ti heyat şehata xwe fêm nekirine min newê. Xwedê roja daweta min xilas bî roja dî ez çûme eskeriyê. Yanî min û pîreka xwe taze hevdû nedît. Vî qasî di ezab de heta mezin zarokên me mezin bûn ew bûn ji nû ke piçikê me çîte şehata xwe fêm kir. Yanî zarokên me mêr kirin û xort kurê me bûne xort û şixulîn em ji xwe re dişixulin ji nû ke piçikê me rehet bûne lê ewelê destpêka wê zewaca me me çîte şehata xwe fêm nekir. Hemû şer û qehr û kul û baz û şolê dinyayê bû. Ev cercere bû, ev çûne bêriyê, ev ka bû, ev tapik bûn. Yanî ji sibehê heta Ta saet neh devî qas ji nûka tapik çêdikirin. Dihatin taştê dixwarin ji nûka wê herin kayê dakin ka pês. Heta nîro ka dagirtin. Deka vêca wê kengî firavînê. Deka me rojê du cara çûne çolê ev bêrî bû. Bêriya danê sibehî, bêriya danê êvarî. Yanî çiştek ji heta xwe fêm nedikirin. Siba heta êvara û pênc deqa nedirûnişt. Vî qasî baz û şixul û kul û qehr. Erê bi Xwedê. Ha ev bû şolê me û heta me ev bû. Pîroz be zave xortê Kurdaye Pîroz be bûkê heyva çardaye. Xwestina bûkê dilê hemyaye Qîzik hêjaye gula malaye Qîzik hêjaye gula malaye. Diya Diyar çi hestê te bûn destpêka çîroka te û bavê Diyar? Xwedê em hatin berbîdî. Berbîdiyê yê birayê min. Em hatin ji birayê min re me em hatine berbîdî vê dê me pa û naz nedikirin. Me şîva xwe çêkir me gîskek anîbî me gurand û em çûne avê bîra wa hebî. Em çûne hewşa wa bîrê me av danî pê goşt û firax û çi çêkirin. Ew xwe serê bên tu nabijî qey ew. Ew me dibînin meaş wan nîne. Êvarî keçikê gund jî hatine cem bûkê ji xwe ve. Ca xwe wî xwe wî û kurê xalê xwe xwe kirine devê dêrî de ne têla zarok yanî werine cem me. Nêv çavê me de. Ew xwe me me xwe nizanîbî mesela wî çi ye. Û xwedê em çûn malê êdî bela xwe ji me nevekirin. Her gavekî wî werin mala ehlê we yê werin bijin ka bidine me. Û ciya min got ez nadime gunda keça xwe. Got hingî ezabê gunda heye ez nadimê û qey nesîbî ne carekî û ne du ca û deh cara hatin. Û qey nesîbî me got da xem nayê. Hemdullah bi dilê min bî çima ne bi dilê min bî. Wellahî nas qey nesîb bî mane ku ku Xwedê tişta hez kî devê motê girtin. Nebêje min ez nikarim werim li cem te Şeva tarî ez di nav mama li heviya te Nebêje min ez nikarim werim li cem te Şeva tarî ez di nav mama li heviya te Ez dimirim ez sax dimam ji bona xatirê te Na na bêje na na bes ez ji derdê te Ez dimirim ez sax dimam ji bona xatirê te Na na bêje na na bes ez ji derdê te. Ez bi tenê min sar li heviya te ma Şeftariya awro mija ne xema te ya Ez bi tenê min sar li heviya te ma Şeftariya awro mija ne xema te ya Ez ralim dilim li te ji bona xatirê te Na na keçê na bes ez ji derdê te Ez ralim dilim li te ji bona xatirê te Na na keçê na bes ez ji derdê te. Bavê diyar dema te çû diya diyar xwest çi bi were çêbû piskirêk ketin pîşiya we. Xwedê çi tek nekete pêşiya me de. Me mirovê xwe birin û em çûne xwazgînî weke adat û teqalîdê me yê kurmancî. Û me camêr rûniştin û me nextê xwe vebirî û me nextê wa da wa û me got me hinek camêr meselen carê hineka hineka diheyîrandin ew me qîma hinek ehlê te me ehlê te got ti kes ehlê me miarid nîne. Me xwest û me nextê xwe da û şixulê fitrekî wala şixulê heyvekî dua me û me anî û em çûne eskeriyê. Heta min eskeriyê bû ew bi xwe di mal de şixul de di ezab de bû. Cihê min bi xwe xweş bû ez dihatime malê min piyaka xwe nas nedikir. Hingî şiklê dixeyrî, hingî diezibî û hingî feqîr bûbû, hingî zeîf bûbû gelek ya. Gelek ezab dît. Û bi Xwedê ji eskeriya ser rihê min wed'ê me em ketine şixul wa de bes niha wed'ê me baş e. Yanî mirovê me muwafiq bûn em gelkî hej hevdû dikin. Mal xezûra morî feqîr in û taze ne gelkî taze ne. Em hej hevdû dikin elhemdulillah ti meşakilê me nînin û ji îhtîramekî pêvetir û serê te sax. Bavê diyar piştî te çû ew xwest şîraniya we hebû? Xwedê şîranî hebû li wir jî dixwarin û vê didane gundiya jî. Yanî piştî şîranî xwarin li wê derê û hatine vê dê ji nûka fîkê xwe kirîn û gundiya ezimandin û şîranî dane gundiya û keyfxweşî kirin û te dingê hefle bû mezin dawet du roja sê roja bû û xort û keçikê gund reqisîn û keyf kirin û ew kirin heta saet yek duê şevê û her keskî çû mala xwe. Ji vê pê ve nebû hingî. Hazir bû şîraniya xwe? Ne ez ne hazir bûm şîranî bes xortê gund û zaroyê me mirovê me hina û. Eyşana Hec Elî ye kevûka narincî ye. Kevoka sor û spî ye Eyşana Hec Elî ye Kevoka narincî ye Kevoka sor û spî ye Kevoka sor û spî ye Bişimik û çiftelî ye Guharib Heyderî ye Wezê keçkê birevînim Bibim dûrabanî ye Hey dilo dilo lo Hey dilo dilo lo Lo hawar el vî dilî Lo hawar el vê eyşa. Eyşanan pir delal e nazik û lê nazdar e nazik û lê nazdar e Eyşanan pir delal e nazik û lê nazdar e nazik û lê nazdar e Wezê eyş û birevînim bibê maliyê zozana Hey dilo dilo lo Hey dilo dilo lo Lo ha dilo dilo lo Lo hawar el vê eyşan Lo dilo dilo lo Lo ha dilo dilo lo Lo hawar el vê eyşan. Dibol berveriyê hoyeman hoyeman ax û eman çelebiyê Singewrê serspiyê hoyeman hoyeman derdê dilê mizeriyê Wezê keçkê birevînêm hoyeman hoyeman ax û eman çelebiyê Barcem serê û kaniyê hoyeman hoyeman derdê dilê mizeriyê. Diya diyar çi haziriyê te bûn roja şîranê? Xwedê hema adî weke gotî cilkê mû cilê xwe dîsan eholê adî li xwe dikir tu kofêra tiştê welê nebî. Hema mû adî cilê xwe li xwe dikirin ehlê we hatin şîraniya xwe xwarin û çûn. Gundî gel hatin. Mirovê wayê ji derve hatin, gundiyê we hatin, ewa jî ehlê xwe anîn û me jî bakir mirovê xwe yê mirovê me jî wekê ji milê me ve jî hatin û ji yê wa ve jî hatin. Bavê diyar dema diya diyar destgirtiya te bû çi mewqifek cêwaz der çêbû? Xwedê mewqif ma çi dergistiya min bû û ez xwe esker bûm. Neh heyva min eskerî kiriya min dergistiya xwe nedîtiya. Ewel car min dîtiya ew çima min nedîtiya heta Min aniye na mesela telefon hebû ne weke xelkê em dihatine îcazê mo çû cem dergistiya xwe bi xwe re derket yan mo mala wa diraza yan ew dihate cem ho mo ji hevdu fêm kirbana mesela heyata wê çawa ye û heyata min çawa ye ew tişte nebûn. Min xwestiye ne heyva min nedîtiye heta min anî. Malxezûra xwe min nedîtiye malxezûra min ez nedîtime. Çûna şî min xwestiye û ew jî sûretê min ê şî wana kirine. Yanî tu keyf û weke min aqlê min ka tabqê hevdu ka mo ji hevdu fêm bike ev tişte nebû. Nedişt malxezûra min mesela nedişt ez keça we bibînim û ez çûbane jî mala bavê min digot eybe ma te çawa here cem dergistiya xwe û ev tişt yanî eyb in û adat û teqalîdê me û kêrî me ne Xwedê min nedîtiye heta me anî. Dawetê me aniya weke niha min gava dî min gotî û roja sersibehê da îcaza min xilas bû ez çûme eskeriyê piştî heyvekê ji nû ke min deh roj îcaze standin û ez hatime min defter aîla xwe derxistiye û ez çûme cihê xwe hetayê dawetê min mesela heyv ne deh roj dana min ez dihatime malê. Heyata me ev. Weke niha wela hevdu biçengilênin û her mal xezûriya xwe û ezîmet e û wela em derkevin mişwar ev Xwedê ev nebû. Heyata berê ew bû. Çi hestê te bûn û we hevdu nedîta wî demî de ye? Xwedê hestê ma çiqa nexweş e meselen min dergisiya xwe anî û ne ez wê nas dikim ne ew min nas dike weke xeyalekî bû. Min carekî dîtî min digot ma şikilê wê çawa ye yanî şikilê wê min taze nas nedikir. Xwedê me hevdû nedît het ez xwe ema wexta satî ez dîtî piştî ez xwestim û şîraniyê jî nehazir bî. Xwedê me hevdû nedît heta ez anîm. Ez anîm daweta me yanî roja ser sibehiyê çû eskeriyê. Dinya wilê bî. Kesî yanî nedigola ha nê niha di roja wa bixwazin hewla telefon ji min re nekirî hewla niza ji min re nekirî ev tişt nebî. nakem Wê digo sax nakim Ji te yar nabe hecî Rast bûne rast xwe berde hecî Emrê te nekê me ji heftê jî Devê te de nemaye duran jî Pir eyb e ji te re ez jî wek keça te me. Rast bûne rast xwe berde hecî Emrê te nekê me ji heftê jî Devê te de nemaye duran jî Pir eyb e ji te re ez jî wek keça te me. Diya diyar hina te hebû? Xwedê hina min hema welê sê pîrek hatin destê min hine kirin bê dawet û bê tiştek. Hema welê adî destê min hine kirin û çûn. Hine li cem me nebî lê heke li cem wa hebî jî en nizavê ca. Bavê diyar roja şahiya te te çawa derbas kir? Xwedê roja şahiya min sibê em rabûn ez çûme Dêrikê. Cilê min Dêrikê bûn û çûme cemî helaq min serê xwe qusand. Xwe hingî xelkê nizam helaq çi ne. Helaq Dêrikê nebûn hertikê filat tenê bûn. Ez çûm cem wana min serê xwe qusandiye û min bedlê xwe aniye û ez hatime malê. Me cehiziyê xorta cehiziyê dawetê dikirin û ehlê me meselen goşt bû xizmet ew hemû dikirin heta bû esr. Esr meselen xêlî diçû timbêlek hingî hebûn timbêl nebûn timbêlek do çûn di sê pîrek extiyar keçike do xwe re çû bûk anîna dahil û zirna me lê dixist û bûk hatiye ku nekirin meselen berê digot bûkê digot paya nabû ya vê ku fêra kirî bû weke niha me gotî got vê paya nebê û el serê bên hêviya wê me meselen heta werê. Em bi birazava hebûn sê çar zilam me re çûne serê bên û heta bûk werê meselen divê bûk serqot nebû. Ya me ewel bûk bû meselen ku fêra hate robarê ev pîrekê ixtiyar û adat û teqalîdê me yanî nesbehî bû. Gotinê de ebab xwe dekin da çawa elman peya kirin anî şerbik serê pê bû me avite pêşiya wê na got ka xwelî jî pê deke min got xwe dest xwelî pê de nakim. Ev qa xwe spehî kirî û ev qa perê xwe xistî min got xwe zilama kû nekir min got xwediyê birazava min got qesima navê xwe dest xwelî pê de nakim. Wala bûk derbas bi çi mal de mana kêr nedihate herê destê wê bigirê û tu paya kê nedihişte. Ha em rabû ez paya ew çû mal de û ez birime maleke yekê cê gundî. Hingî digot na min firdî xorta hevdû digirt û li hevdû dixistin û divê qundira zavê bidizin bine ji bûkê re û ya bûkê bêne zavê hemû ji ber pera bû. Welî keyfa gunda bû. Erê welê dikirin keyf ji ber keyf çêbê welê xorta ke qundira bûkê wexta bûk paya dibî ji tirbêlê xorta Xwe zer kir lingê bûkê qundira wê kitek jê de lingê wê dixistin û dibirine zavê re pere jê distandin û welî ya zavê jî tanîn ji bûkê re pere ji bûkê distandin. Ev aveja heta bi asê mofra vîna xwe xwe dinya hinik bê mod re qisê bi xwedê heta tixisine destê hevdû de dibû qebhet bûk û zava diketine destê hevdû de wey dinya xirab bûwa yanî çima bûk û zava destê hevdû de ev adat û teqalîdê kevin hingî wilî bû îhtîrameka dinyayê bû ev xwe teqelifî bû. Cana welî bûkîna jê digot em nakevin destê zavê de bî yanî mişkile jî. Wala elhamdulillah ev tişta cem e çê nebî. Yani hûn hev re reqisîn? A em ke roja ser sibê em nûyê xistin destê hev de. Heta nîro daweta me lê da. Roja henê dawlê lê da û roja dawetê jî roja ser sibê jî heta nîro û pasgurandin roja ser sibeyê jî pasgurandin hê weke adî beriya hin mal najê belkî feqîr baş wane hat pas bigurînin. Ê pazê wa hebî pazê xwe wa pas guran xelkê dîsa weke niha çaqola dikirin nêv fiyê yanî ser sibehiyê. Kîska wa de ser sibehiyê dane mesela pîrekê gund dihat ser sibehiyê. Pîrekê gund dihat ser sibehiyê cibarî bê xwarin divê neşê. Hekê werî firavînî bixwin herê. Dîsa nê weke adî weke dawetê. Sê çar pas gurandin ser roja ser sibehiyê. Xwarin çêkirin û pay gundiyê xwe geran werin ser sibehiyê. Yanî werin firavînê. Vêca yê werê firavînê bixwe yê ser sibehiya xwe deynîn her hewlê. Yê niha firavîn nema. çi bikim ji sava te ji sava te Lona wolo ziwano ez ê çi bikim ji sava te ji sava te Biçûko tamburvano ez ê deynim ser gopa te ser gopa te Lona wolo ziwano heta lawik bêj dawa te bêj dawa te Biçûko tamburvano. Danê varê ji xwe bûk anîn û bû êvar û me şîv xwar û em reqisîn heta demê xewê. Em razan sibî dîze nefsê weke tu bêje daweta sersibehê jî daweta. Dîza pezê xwe gurandin û em roja sersibehê bûk û zava dikeve divê keve destê hevdû de em ketine destê hevdû de û gundî li wan mezin her kes kiştek alî dibêje wela bûka filan kes ne spehî ye wela ne ser hev e ew bêje her elmam Her kes kişte ayî ve esil zava ye. Zava bû dilê hevdû bina eleqê gundiya jê nîne. Xwedê heta nîro gundiya hat vira vîna xwe xwar û camêre mezûm bê mesela mol pey gundiyê xwe digerê mal û mal û werin ser sibehiyê. Vira vîna xwe xwar û ser sibeya xwe deynin û diçine mala xwe û mitiribê miho jî miho perê wa dê wa çin malê û ehlê miho dimîne cem hevdû aîleta miho şixulê mesela sê çar roja têne civata miho êvara wana heta esbûekê jî teqîbe weke dawet be cem miho. Wana em xwe ez çûm îcaza min xilas bû ez çûm ma bûk û ehlê xwe. Dawetê lê didî. Roja ser sibehî sibehî zû hê rojê navîtî mitirb deholê didî zirnê didî wê sibehî yê mitiribê roja ser sibehî wê sibî zû rabê li hewşê wê zirnê bidî heta roj bavêjî heta roj bavêjî wê vija mitiribê bisekinî wê nûka taştê bixwin û yanî heta vija taştê bixwin nûka dawet bibelişî ev edeta mitirba bî roja ser sibehî zû zirne tenê lê didan yê yê zirnebêj wê rûnê de ser dereka bilind wê zirnê bidî Heta weke şixulê nîv saetê saetekî wê li zirnê bidê û vê cayê bê demê taştê wî taştê bixwin piştî taştê xwin dîsa dawetê berçê heta demê firavînê. Yê xwarinê çêdikin goşt yanî silamê goşt çêkin ew li halê xwe ne pîrek yê mezin. Wê xwarinê çêkin û yê can direqisîn dawet bî. Ha welê bî berê. Vê daweta min zekê mitir bû hingî dahilo zirne bû ji girkendal me anî ma vêce hingî dahilo zirne berê xweş bû. Ma weke va cihazê henê bû xwedê wekî te va extiyarê me lotik didane xwe. Qasê eşwanekê keçik ma keçik hal ne zeh bûn û xort û hemû extiyar bûn. Xwedê wekî te bi sibehî direqisîn heta tu êvar tê ber û dahilo zirnê nedireqisî. Dahilo zirne xweş bû ev extiyarê me dawetê me xweş bûn adat û teqalîdê kurmancî ter ser gurovendiyê dimeyzan meselen va extiyarê henê moş xwe de guneh dikin. Reqsa wa mezin hingî kêfa mo ji war dihat. Ev cilê kurdî, ev libsê kurdî ne niha keçik û xort û aşev nas nakê. Ha xwedê tu nizanî kîjan keçik e kîjan xort e. Ha bes niha xweştir e ji berê. Ma yanî niha xweştir e ji berê. Niha xweştir e keçik û xort hevdû dibînin. Aqilê hevdû diecibênin, hevdû diezimênin, hevdû dibine mişwara, hevdû re dirazin, hevdû re dirabin. Xwedê wekîlê te bihê hevdû nayîn vekî bi salekî jî. Aqilê wan tebiqê hevdû, hevdû nas dikin. Ma weke berê em hemû ya xwe nas nekir. Feqîra Xwedê min digot ka madeyeke çawa ye. Wê jî dixeyîlan digot ma dergisê min yekî çawa ye carekî min dîtiya. Diya diya roja şahiya te te çawa qedand? Wexta ez bîme bûk gotin em ê ebê bi te dekin min got xwe dest ebê xwe de nakim. Got çima min got ez ebê xwe de got keçikê hevalê min hemiya way heyfa te bê tu çawa ebê xwe dekî. Yê tikê min got got ez ji te re kefiya spî bikirim ebê xwe vê kilîlê nebîne min got ne ebeden. Rabî ya ez kofêra kirim dawetê ez kofêra kirim û kilîl min li xwe kir ew wer ca pîrekî gund hatin got yî la rebenê ev çi ye? Ca vî keçika digot Wallah dayê hûlê spehî tire. Em hemû zanî bûk kîjan e û yên ne bûk kîjan in. Yani me yek cilê xwe ve bê niza kîjan bûk e kîjan ne bûk e. Pê taksiyê anîm min kilîl li xwe kir. Ewel yek ez hatim vê dê kilîlê. Min kilîl xwe kir ez hatime vê derê. Pîreke mezin digot eybe ev çi ye? Yani serê xwe rû dikin serê xwe digot eybe û serûk jî e digotin eybe bila serûk jî pê de bê û eba pê de bê û serûk jî pê de bê. Got wellahî ez xwe welê nakim. Mane eba ba de bî. Û serok jî ba devî zava û birg zilam û zarok çûn serê bên şerbik tavdin fêkî û pere dikirin tê de tavêtin wexta berce bûk diha ewil şerbik tavêtin nû bûk diboyî çûn mal de wexta wexta bûk diha ber devî dirî zavê xwelî bi serê wê de dike evî got xwe dest xweliyê serade nakim yam kilîl bî serê min re pirçam bica pirçam dirêj bî ez serxot bîm got xweliyê pê de got ne halas xweliyê pê de nakim ew birine serşûyê zava Dibirine malekî dî serê wî şûştin. Zava birine mala mamî wî serê xwe şûşt û vica birine de maleke dî rûnişt. Li wê dê vica yê we ew hefle kirin ne carê girtin berdan çê dikirin. Ferdî hebû. E vica wa xorta datanî hevdû dibîn dibir û ez vica ew nayê bîra me ew çima we li hev dikirin. Bira zava ew bûn xorte gund. Digot em ê zavê bidizin. Hineka hinek li ber zavê bîn hineka digot em ê zavê bidizin. Vica diraştin dara û deyna datanîn hevdû. Nêva gund diketin diketin ser pişta hevdû de ê digotin ev digotin girtin berdan e. Ka vica girtin berdan ev jî yanî keyfek welê xort diketin ser pişta hevdû de. Qundira te jî dizîn. Qundira zavê anîne ji min re ya min birine ji zavê re ji ber xort pera bistînin. Balgeh wextê xêl tê mana xiradê bûkê tên. Hingî xelkê xiradê bûka bûka re tanîn ne weke niha mala xwe pêk tînin û ga diçin. Yanî cihnivînê wê û xiradê cîhazê wê hemî xêl re tanîn. Veca di raştê yekî raşte balgeh bire ji zavê re. Balgehê bûkê dibine zavê re hema her ber de pera ji xwe re bistînin. Û carê veca wexta şivan diketin riya Ku bûkek ji wê ve dihat, şivan diketin riya bûkê de. Pezekî, bizinekî bibin pêşiya timbêla bûkê, ehlê ehlê zavê cê pera bidinê de heta ji devê riya we derkeve. Yanî ev hemî edetê berê bî. Û hineka digot diketin pişa derî de digot heta hûn pera nedin em derî venekin hûn bûka xwe derxin. Xalanî hineka ya wele demê me de xalanî me çê nekir bes Yê hineka ketin pişta de wexta bûk dihate devî dêrî jî yanî danîn mala zavê jî bûkê digot ez paha nabim hûn pera nedin min. Tewlo kir? Ne molê nekir. Me hawala molê nekir. Eyb e. Wekî mû hate devî dêrî nûkanê mû bijî ka ser xatirê pera. Erê welê dikirin wela jin kam ya piştî mû welê kir. Mîr Mistefa beg lo şêr Mistefa beg lo lo pismamo lo mîrê serheda tel ser qelînê lo fincan bernedam şerken ser şîkalo Mîr Mehemedem tel ser qelînê lo Fincan bernedam Şerket ser sîkalo Mîr Mehemede Hay wêlî wêlî lo Hesîkên wêlî Hesîk zavaye lo dem herên xêlî Hay wêlî wêlî lo Hesîkên wêlî Hesîk zavaye lo dem herên xêlî. Bavê diyar tu pê re în dudo bi hezkirinê bikin hevdu yan jî zewaca teqlîdî. Na ya û teqlîdî çawa ez dexîlê û me hemû hej hevdu bikin piştî salekê ji nû ga hevdu bênin. Kaya niha, ka hejê kira niha, kaya berê. Xwezî ez niha zewcî me ez berê nezewcî bera. Hevdûret meşin, keyfa wa jev yanî heyatekî dibûn heyateka yanî ji wa re dibê tarîx bê zikra. Xwedê wekîlê te bê heta ixtiyar dibijî ew hejêkirina wa, qaskê xwestina wa mînê li ber çavê wa. Çiqa xweş bû çûn û hatin û mo hevdû bînê û yanî hijêkirina bi dergistî gelkî xweş e. Ne weke hew dergistî bûn xweştir e bi jinî bûn. Hingê hijêkirina wê qaskê dergistî hingê hijêkirina wê zêde ye. Diya diyar tu çi dixwazê bêjî ser gotinê bavê diyar? Yê xwedê xeberî wî ye ma yekî yek yekî nebînî êvarî bicî ka ka zava çawa ye nizanî yanî yek hevdû bibînî û hevdû nas bikê li kwîdê û weke gotî bizanî tebîetê yekî çawa ye û hema yek yekî nedîtî bizewicî xwedê nexweş e welê tu nizanî tebîetê wî çi ye tu niza qenc e neqenc e ne hema dinya hemî nespehîtayî ye. Bes divê tebîetê yek bi tabqê hevdû ji qenciyê ve weke ka yanî ev insan e tebîeta wî qenc e neqenc e. Ê me ne yek yekî bibînê li kwî dê yek yekî nas kê û yek yekî nas nekê ne weke hevdû e. Yên ha heta hevdû ne neecibînin hevdû nebînin pev re nerabin nerûnin xwedê qîma wan nayê. Bavê diyar çi cudabûn di navbera dawetê berê de heye û dawetê niha gor nerîna te? Dawetê berê wê niha dûrî hev in, ji vir û mala Xwedê dûrî hev in. Dawetê berê mihebet hebû, şiyanî hebû, gundiyê me daweta min bana weke kurê gundiyê min hemû çike bana. Ji extiyara va, bi xorta va hemû dihatine xizmetê û direqisîn û keyf yanî sê şev û sê roja direqisîn û xizmet dikirin te nizanibû ne reqisîne ne no. Sê saeta dawlo zirne lê dixist ku pênc deqa disekinî wa zilamê extiyar bakir dilêxe wallah baba min têr nereqisîne. Yanî gundiyê min hiş min dikirin niha dawetê niha tê herê saetekî beradayê ziya saleka dawetê Tê saetekî dûa ser kursiya rûnê tê were yanî tu ti menfîetê ji hijêkirina daweta xwe û ji dostê xwe yanî tu neradî lo. Ma ev dawete keyf e. Yanî hinek jê tên feqîre belkî pênc deqe nareqsin. Belkî tu dawetiyê xwe nabînî, tu mirovê xwe taze nabînî. Saetek do ne mesen zava û bûk ehlê xwe nabîn taze. Ev jî wela dawet xilas. Dawetê berê kanî, hijêkirina berê kanî û adat û teqalîdê me xweşî hingî mihebet hingî şîranî hebû. Yanî gundiyê me hemû jî bi xizmeta me û daweta me ve bû. Gelekî xweş bû yanî ji yê hingî û yê niha dûrî hev in ji vir û mala xwe dijî. Yê niha teqlîdî ne. Saetek dûr e tê here tê wela daweta filan kes xilas çûne mala xwe. Nû heta jiyan û bi xwe jî nû çi cudabûn di navbera jiyana wî demî de û jiyana niha de heye? Walla jiyana hingî xweştir bû ya niha. Ya niha hemû kul û qehr e. Yanî hemû kesî şixulê xwe nas dikir. Tiyê poz yan tiyê cotî tiyê paleyî ev e. Ne digot wela çima taksîya filan kes heye qîma min nayê, çima kurê filan kes Ewropaya yê min neçûye, çima filan kes têr e yê min. Her kesekî şixulê xwe nas kir bû şixulê xwe mirtah bû bi keyf bû. Yanî yê ber poz bane digot xelas dinya hemû ev ez tê de. Yê ku çû cot kir digot dinya ev e hemû ez tê de. Yê ku çû paleyî her kesekî şixulê xwe nas kir yanî îşê xwe nas dikir. Niha hemû qehr e yanî tu çi qet têr bê bêtir serê te di qehra de ye, di meşakle di nexweşiya de ye. Kurê te li Ewropa ne di ser wat qeherê, keçê te bêr kirine meselen dewleta ne di ser wat qeherê. Yani em ne te heyat e. Hingî hemû jî malbatê me û hemû zarokê me û hemû dora me bûn û ser vî halî de jî hemû ezab û qeher bû wî jî mo keyf bû. Mo keyf bû yani qeher nebû ji binî jî. Êvarî te hatime malê zarokê te hemû dora te be te şîva xwe xwar be bi keyf û eşq heta te razabane. Ma ne televîzyon nebûn. Xwedê civat bû. Te civata xwe bane heta demê xewê wî heke yekî çeroke gotbane, heke yekî lawike gotbane, heke yekî moş xwe re ştexilî bane ser wadayê dinyayê tê raza be tu sibê çûbe ser îşê xwe. Niha te televîzyonê te hene û înternetê te hene hemû çî te hene lê fikiriyên tu kin û nake tu mirtah nabê. Tu ne keyfekî dibînê, tu neke weke xelkê mirtah xwe te dirazê jî tu ne mirtah î. Ji kul û xemê vê dinyayê û qehra vê dinyayê hemû baz e. Yanî baz çi ye? Rasmal e. Çima rasmalê filan kes heye, çima yê min nîne û çima kurê filan kes ev e û çima yanî hemû jî vale ye. Hevxwestka berê ne hevxwestka min niha. Û saet xweş. Xwedê berê em wexta em hatî em çûne palehiyê em çûne qirşa ma tapik çêdikirin Ez bijim te xwedê yanî şixulê zehmet bî welê jî yanî hemî kes welê bî ne yanî mû tenê welê bî yanî adî bî wenî yanî welê adî bî heçî hevî hevala min tap çêkirin ez çûm qirşa em tevde çûn qirşa em çûn kerenga em çûn çolê yanî hemî gund hemî weke hev bî şixulê wan weke hev dû bî ne wela wa henê bes xeberê cihê wê xweş e yanî cihê min nexweş e ana wa henê şixulê e naşixulim. Ana wa henê bes xeberê têrê ez feqîrim welî nebî hemî şixulê hemiya weke ev. Henê xwedî pîrekî bûkê gund keçikê gund hemî ev bî şixulê wa. Palehî bî qirş bî kes nediqeherî xel. Keçik diçûne qirşa. Qîr dikirine lawikan, stran digotin heta çûn qirşixib dihatin. Çûn kerenga welê, çûne tûzikê welê, çûne yanî gelaşê çolê yanî keçika qîr dikir strana ji xwe re. Yani niha ke yek keçikek duwêrê stranekî bêjê yanî yek cîrana wê li mala xwe de yek lawikekî bêjê cîrana wê denga bike wê bixê qebhe. Wê bêjê çawa bibe dengê wê tê. Yanî hingî welê xweş bî. Xwedê cotyara pala stran digotin, cotyara lawik digotin, şivana welê yanî adî bî welê xweş bî dilê xelkê xweş bî. Niha dilê xelkê nexweş e, niha dawet dira helê dî vê de ez mutala dikim. Yanî dilê xelkê naxwazê. Belê ez spasiya we dikim we derfet dayî me derbasî mala we bim bi hêvî me jiyana we bi kêf û xweşî berdewam bê. Em jî spasiya we dikin û ser çava hatin û bi xêr û selamet hatin we jî tiştê me yê zavatiya me û tiştê me yê berê we aniye bîra me û gelekî kêfa me ji we re hat û hûn sax bin û destê we xweş be. Xwedê tiştê berê me ji bîr kirin û aniye bîra me. Em dixwazin tiştê me û mihebetê me yê berê hemû vegerin. Em heş hevdu bikin û kêfa me ji hevdu re were û îhtîrameke me hebe cem hevdu. Ne weke niha hesed û qehr û xîrê wela filan kes halê ev tişte nebe. We bi dîza spasiya we dikin û ser sera û ser çava hatin. Ser çavê me hatin. Destê we sax bê û saet xweş û keyfa me gelekî hat hûn jî derbas bîn cem me bîn û me hev dît. Tiştê çûyî we dîza nê anîne bîra me û Xwedê dinya ev bî hingî welê bî û niha dinya qulibiye milekî dî niha tişt hemî bîne qehr tişt yanî keyf nemaye. Hingî ew ew qehr ew tebe xweş bî. Me xweş bî keyf bî saeta we xweş û hele sehle ser çavê me hatî. Belê dîsa em spasiya we dikin. Belê guhdarin hêja em gihan dawiya xeleka xwe ji bernameya Bîranîn Gustîlê ta çîrokeke dî û xelekeke dî bi min di xêr û xweşiyê de.